Bendava Bêdihê yek ji projeyên mezin li devera Berwarî Bala ku bi kojmê 13 milyar dînaran ev proje hatibû dirustkirin. Lê projey ser negirt û hîç mifa jê nehate wergirtin. Li zivistanê aveka mezin lê xirve bû. Lê ew ave hemî ji ber çû û ta gehiştiye werzê havînê hişik bû bi tenê dîwar û erd man. Bi rastî ev proje, projeyê Bendava Bêdihê êk ji hîviyê di xelkê deverê bû. Ev e çend sal e ku ev proje hinda mezin li devera Berwarî Bala bihête encamdan. Ji ber ku encamdana vî projeyê nêzîkî 17 gundê di Berwarî Bala di bin bendavê de da mifayê jê bînin bo avdana darûbarî û zevî û bîstanê dixwe. Lê belê wekî diyar proje serneket û her sala ewilî ku çawa ku Tu av li serî bihêt wesa ji bin derdiketî wekî seradê bendafiya kum bû. Cotyarên deverê zerarmendên serekî bûyne. Ev e demekê de ye wan hîvî hebûn ku dê ev bendave xizmeta wan ket ji bo avdana erdê xwe û jimareka mezin a gundan dikevne ber bendavî. Lê hîviya wan ma hosa û kêşa nebûna avê jî nehate çarekirin. Teqrîben ji vêrê heta ku Talwanişê hemî do hêtob done. Bi govê çêneke ol xwe têno gîtin. Hend zîraetê, hend do do findeq ol çêken, do met'emo donin, do hên mesoyîfo. Hemî do menfeetê ne bes yê obdan erdê. Ji layê xwe ve endazyarê serperiştê projey nerîneka dî hebû li dûr kêşeyên bendavî û çayetiya serederîkirin digel wan kêşa. Hinek esbabê îdarî miteelliqan bi qewanînê hikûmetê ve ku çawa meselen sedde ew merahilê dîzaynê hey û ya avakirinê û digel piştî hingî ya siyanê. Me ya hey yanî dîrasetê dikin û avakirinê jî dikin bes merhela siyanê ya piçek ya lawaz e. Hindek seddeyê tên meselen Tu heta du sala dê xwe lê girî da bizanî dirist ê şewê çi ye û şnîka dê hel key. Devera Berwarî Bala ya ber niyasa bi çandinê û bi taybetî berhemê sêva û tanûke jî hişta arêşa serekî kêmbûna avê ye. Bendava Bêduhê jî mifane gehande wan ku yekem projeyê giring bû ji layê hikûmetê ve li vê deverê dihête bi cih înan. Ji projê duwem meztirîn bendav li seranserî parêzgeha Duhokê bi tenê ev ave jê maye. Wekî dî hemî bûye biyaban. Ev e demekê de ye ku xelkê deverê hîvî bi wê çendê hebûn ev proje xizmeta wan a biketin û cotyar berhemê xwe zêde ken. Nêçîrvan Hisên Rûdaw. Devera Berwarî Bala.